Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ve sellem ve bareke ala abdihi ve rasulihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Emma ba'du. Ew xewnêt ku însan dibîntin di xewna xwe de, nivistina xwe de, hindek cara ev xewnê tenê ji rexê Xwedê Teala ve ne. Û eger hat û ji layê Rebbil Alemîn ve bin, an eve hişyarkirinek e û hindek cara jî mizgînî ye û hindek cara tiştekî êdî ye. Û ji destpêka mirovayetiyê tu dê bînî xelkî giringiya daye xewna û şirovekirin û ravekirina wan e. Çunkî hindike xewn in tiştekî ecêb e, şola wê tiştekî xerîb e. Ji ber hindê jî çi wext bi ser mirova de naborin, çi zeman bi ser mirova de naborin îla dê bînî hindek mirov tê de derdikevin di meşhûr û berniyaz in bi ravekirina xewna. Û xelk rojane gelek tişta di xewna xwe de dibîntin. Îzen tu dê çawa serederiyê digel Xwedê Teala key eger wî tiştek îna di xewna te de. Ewwilen, ewwilen, eger Rebbil Alemîn tiştek îna di xewna te de, dê serederiya te digel Xwedêya ciwan bîtin tu ewwil tişt bizanî kanê ev xewna henê ji kîj cûrî ye. Çunkî ne şert e hemî gava xewn ji layê Rebbil Alemîn ve bîtin. Nexêr. Ev e li dîf nefsa mirovî dimîntin. Ev nefsa ji însanî derdikevîtin ka dê kî veçît û kî dê vê nefsa henê girîtin. Çunkî însan wextê nivîtin, riha wî ji leşê wî derdikevîtin û digeriyêtin. Wekî Rebbil Alemîn gotî, Allahu yeteweffel enfuse hîne mewtîha welletî lem temut fî menamîha. Yanî Rebbil Alemîn nefsa dê mirîntin wext dê rihê jê derêxîtin wextê ku dimirîtin û ew nefsa ku ne yanî ew kesê ku nemirîtin dê her vê riha he jê derêxîtin. An ku însan wextê ku nivîtin her wekî miriye riha wî dê ji leşê wî derkeve vêca dê digeriyêtin. Eger hat û melaîketekî ji melaîketa ev riha henê girt û ev riha digerît ev riha girt dê faydê wê ket û dê tiştê mifa bû bêjtin. Dê hindek nimûnê ciwan bûîntin ku hindek ramanê taze û baş jê biçin. Vêca an dê keyf û mizgînî bît an jî dê tirs û hişyarkirinek bîtin. An dê hinde tişta bû bêjtin ku dê rojanê dahatû de rîden. Ev hemî dê melaîkete digel riha te ketin bi emrê Xwedê Teala. Û ev xewna bi vî şekilê henê bît ev e heqî ye û rastî ye. Îhtîmala duê ev e ye çêdibîtin riha te wextê digerîtin şeytanekî şeytana bigirîtin. Vêca paşî dê bixwe yariya vê riha henê ketin. Ev hindeyî tişta ku însanî aciz biketin û bi xem bêxîtin. Çunkî şeytan, subhanallah, kerb ji benû ademîya ve dibin. Kerbeka mezin û hez ketin eziyeta wan a biketin bi her rêkeka hebîtin. Yanî heta di nivistinê û xewnê jî de, belê heta di xewnê jî de. Çunkî gelek gelek kerb ji mirova ve dibin. Û Rebbil Alemîn behsê vê çendê bi me diketin, İnneşşeytane lekum aduwwun fettexizûhu aduwwa. Şeytan biha dijmin e hîn jî bi dijmin bizanin. Careke ji cara zelamek hate dev Pêxemberî aleyhî salatu weselam. Gote ey qasidê Xwedê her wekî min di xewnê de dît serê min jê vedibû. Paşî girêl dibû ez dîfra çûm. Pêxemberê Xwedê aleyhî salatu weselam kire kenî û gotî eke şeytanî bû xwe yarî bi êkê şewe kirin bila bo xelkî nebêjîtin. Bila bo xelkî behs neketin. Îhtîmala sêyê ev ye, çêdibîtin çi melaîket evê rihahenê nekirin û çi şeytan jî nekirin. Belkî ev rihahenê bêt û biçîtin nav wan fikr û ev karêt ku însanî kirî berî nivisnê. Yanî meselen eger berî nivisnê tênî bîtin dê avê di xewnê de bînt. An jî yê birsî bîtin dê xwarinê bîntin. An jî yê avahiyekî ava diyetin wextê ku hêşiyar nivisnê de dê bîntin î amila tînt û ava diyet û husa. Û Pêxemberê Xwedê aleyhî selatû weselam ev her sê îhtîmalê tenê dibû me kurt kirî di gotina xwe de wextê dibêjin er-ru'ya thelâthetu aqsam yanî hindike xewne sê cûr in feminha ma huwe heq yedribuhul melek ya hey heqî ye melaîket dê bo nefsa te bêjît we minha ma huwe tela'ubun yetela'abuhu şeytanu bi ehedikum hinde cara xewne hey yariyeke şeytanî şeytane dê bo xwe yariya bi te ketin we minha ma huwe hedîthu nefs Hindek cara jî ew hizirnêt însan li ser nivîtin. Baş e. Tu di çawa serederiyê digel xwe dikeyî eger wî tiştek îne di xewna te de. Ewwilen pêdiviye tu bizanî kanê ev xewna henî ji kîj cûrî ye. Û hemî kes jî vê çende henê nizanin. Çunkî. Ew kesê ku xewnê rave diket pêdiviyeyê alim bîtin wê şehreza bîtin. Ne her kesekî kîtabey xwend di şirovekirina xewna de bije eve bî mufessir ne. Belkî gelek ji van kîtabê tenê jî eslen hema durist nîn. Yanî bo nimûne ew kîtaba ku berbelav Te'wîlul Ehlam ev kîtaba henê yanî ya hey Tefsîrul Ehlam ya Îbn Sîrîn ev eslen Îbn Sîrîn nenivîsiye. Sabit nebûye ku Îbn Sîrîn ya nivîsî. Heta em dibêjin eger me hindek kitêbê sehîh û yê durist dîtin jî ne şert e ew xewna te dîtî wekî wê bîtiya kitêbê gotî. Hindek cara ye hey du kes dê êk xewn bînin. Yanî nefsî xewnê dê bînt. Eve dê vê xewnê bînt û yê din jî dê wekî xewna wî bîntin. Bes mena vê xewnê bo her yekî dê bi şiklekî bît. Carekê zalamek hate def Muhammed bin Sîrîn evê ku meşhûr bi ravekirina xewna. Gotî min di xewnê de dît her wekî min bang da. Di xewnê de. Hîn zan Îbn Sîrîn çi gotê? Gotê tu dê çiye hecê înşeallah. Piştîngî zalamekê dî hate def, gotê ey îmam, min di xewnê de dît her wekî min bang da. Nefsî xewnayê ewilê. Ewî gotê tu dê diziyekê key û paşî destê te dê ête birîn. Gotê Subhanallah îmam, Rahimekallah, evê henê nefsî xewn dît. Yê dijî nefsî xewn û te herekê cewabekî dayê. Gotê belê. Evê destpêkê min dît mirovekê baş e, elametê di başiyê li ser diyar in, lewma min jî gotê tu diçî hecê. Çimkî Xwedêya gotî, Ve ezzin fînnâsi bilhecci ye'tûke rîcâla. Tu gazî bike bo xelkî ku bêne hecê, xelî dê berev te veyêt, berev hecê veyêtin. Yê duyê min dît zelameke elametê di xirabiyê li ser, elametê di başiyê li ser nînin, lewma min gotê tu dê diziyê key. Ka çawa Xwedê Teala di sûretê Yûsuf de behs dikin, Thumme ezzene muezzinun eyyetuhel îr innekum lesariqun. Yanî paşî gazîkerekî kire gazî, gotê gelî karwaniya hîn dizîker in. Sehkê li ser vê çendê ew xewna tu dibînî gelek geleka cuda ye. Û bi tenê eve nîne tu hema bi çî sehke, kîtabekê, pertûkekê vekeve û vêca îtîmada xwe bide ser wê bi tenê nexêr. Belkî serederiya te digel Xwedê dê ya ciwan û taze bît eger wî xewney nîşa te da, tu pirsiyara hemiya neke hema. Nema her kesekê tu bibînî Rabbî pirsiyar bikey. Ne, hera def wî kesî alim bît şer'en bi ravekirina xewna, çunkî Îmamê Malik nehî kir ku xewn bêne ravekirin bê ilm û gotî, Eyutela'ebu bi wehyillah, erê baş e wehya Xwedê ma dê yariyê bi wehya Xwedê Teala ken? Eger pirsiyar te pirsiyara vê xewnê kir û ew kes çi ji xewna nezanî, te pirsiyara wî kir û çi ji xewna nizanîtin û tefsîr kir, çêdibîtin wekî wî tefsîr kiri rî bidetin. Wekî Pêxemberî gotî eleyhîsselatu weselam, Er-ru'ya ala riclî taîrîn ma lem ma lem tu'ebber. Yanî hindî xewn neyête tebîrkirin ya li ser pê teyrekî. Fe-îza ubbiret eger hate tebîrkirin weqe'et dikevît. Ji heta ew kesêt ku ramana xewna dizanin jî ne şert e hemû gava durist bibêjin. Yanî ev Ebû Bekir radiyallahu anhu ku gelekî merûf bû bi ravekirina xewna. Carekê xewnek dev Pêxemberî aleyhî salatu weselam rave kir. Pêxemberê Xwedê aleyhî salatu weselam gotê esabte ba'daha we exta'te ba'dan. Gotê te hindey durist got û hindek kadê te xelet kir. Îzen heta ewêt ku ravekirina xewna zanin jî çêdibît xelet bin. Îzen dî vê çendê eger te xewnayî dî tu hecê dikey û bo te ya xweş bû hemda Xwedê Teala bike Subhane we Teala. Ewil tişt hemda Rebbil Alemîn bike. Ya duê bo wî kesî bibêje yê ku alim bît bi şirovekirina xewna an jî kesekî tu hecê bikey. Wekî Pêxemberî gotî eleyhî selatû weselam. Çunkî evê alim dê bo te tefsîr ket û tebîr ket bi duristahî. Û ewê hej te diket û tu hej jê dikey, ew hesîdîniyê bi te nabetin. Lewma eger tiştek te dît bo te yê xweş, bi wan bêje tu hej jê dikey. Û yê herîs be, vê bi wî bêje yê ku hejêkirina te li dev hebî da hesîdîniyê bi te nebetin. Herwesa. Ne şert e her xewneka te dît vêca tu îlla pirsiyar bikî. Nexêr. Tu neyê mukelefî vê çende henê. Bes eger te vêya tu pirsiyar kê çi tê de nîne. Û her wesa eger te xewney dît bo te ya nexweş bû. Muhawile bike bo kesê nebêje. Û ez zanim gelek ji xelkî ji hinde tişta nexweş dibûn bin û halê wan nexweş dibît wextê ku di xewnê de van tiştê tenê dibînin û hinde cara dê dubare vî tiştî bînin di xewnê de dê dûdilî bo çêbîtin çareserî çi ye? Rebbilalemîn çareseriya nîşa me de ka em çawa dê serederiyê digel wî keyn. Hindek pêngavê teyn eger em van pêngavê tenê bi duristayî pavêjîn û tetbîq bikeyn ew tiştê di wê xewnê de hatî zerarê li me naketin. Ebeden. Çunkî Pêxemberê Xwedê eleyhî selatû selam der bareyê wî kesî evê ku van pêngava tetbîq diketin ya gotî, Feinneha la tedurruh. Ew tiştê di wê xewnê de hatî zerarê lê naket. Îzin elhemdulîllah. Zerarê li te naketin. Çunkî Pêxember eleyhî selatû selam ji dev xwe neaxivîtin. În huwe îlla wehyu yuha. Wehye ji dev Rebbil Alemîn subhanehu we teala. Îzin ev pêngavê tenê çi ne? Her kesekê di xewnê de tiştek dît, bo wî nexweş û yê bi tirs dê çi ketin? Van pêngavê tenê digel min ji ber bike. Pêngava yekê. Tu xwe bi Xwedê Teala parêze ji vê xewna henê. Ya Rabbî min ji xirabiya vê xewnê biparêze. Nuqta duyê. Tu xwe bi Xwedê Teala biparêze ji şeytanî. Eûzû bîllahî mîneşşeytanîrracîm. Nuqta sêyê. Sê cara tifke rexê xwe yê çepê. An jî pifke rexê xwe yê çepê, pifeke wesa bêyî av bêyî ku tif digel bîtin. A wisa tif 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 sê cara. Ev e nuqta sêyê. Nuqta çarê rabe du rikaeta bike. Nuqta pêncê Ew tanişta tu li ser nivistî bi guh û reh. Eger tu li ser tanişta çepê nivistbî wextê tu hişyar bû ji vê xewna hene ya nexweş, êkser xwe li ser tanişta rastê dirêj ke vê carê. Eger tu li ser tanişta rastê nivistîbî û paş tu ji vê xewna nexweş hişyar bû êkser xwe li ser tanişta çepê hişyar bike. Çêbîtin êkê li ser tanişta rastê nivistî dibêj min vê sunetê tetbîq dikem. Ne, vê gavê sunet eve ye tu xwe bi guh û rî bû tanişta dî. Bo tanişta dî. Nuqta şeşê û ya exîrê, evê xewna henê bo kesê nebêje. Bo çi mirovekê nebêje madem ya nexweş e. Eger te ev pêngavê tenê tetbîq kirin, bi îznîllah ew tiştê di wê xewnê de hatî zerarê li te naket. Her wekî Pêxemberî eleyhî selatu weselam mizgînî vê çendê henê da me. Sehabiyek hebû, daîmen wextê ku ev xewnê tu sa dîtin, bo wî nexweşî çêdibû û bi xem dikevt, dabêjî çiyayekê li ser milê tu yî. Biştin wextê min ev hedîsa Pêxemberî eleyhî selatû weselam golê bûy, piştî hingî çi xem bo min çênebûn. Û ew kesêt ku dizanin ka dê çawa serederiyê digel Xwedê ken eger Xwedê Teala xewnek îna di rêka wana de û nîşa wana de, dizanin çi cara mustehîl e ew xewna ku ji layê Xwedê ve bîtin bi eksa Quran û hedîsê bîtin. Eger te xewnay dît, yê emrekî li te diketin, bi tiştekî an yê hinde exbara dibêjte te bi eksa Quran û hedîsê, bizane vê xewna hinê çi qîmeta xwe nîne. Quranê ya gotî ereq heram e, xewneke hey êkê tê dibêjte te ereq helal bû, bizane ev qîmet ev vê xewna he çi qîmeta xwe nîne. Çi qîmeta xwe nîne û çênabît ev xewna ji layê Xwedê ve bîtin ebeden. Çunkî wehî ya qet'e bûy û dînê kamil bûy û elhemdulîllah. Carekê ji cara zalamekî di xewnê de dît got her kesekî ev şeve li vê mizgeftê bi şevê nivêja bike diçte biheştê. Wextê eve bo Ebdullahê kurê Mesûdî gotî, gote ewê di mizgeftê hemiya derkevin derkevin. Eve pifdaneka şeytanî ye. Eve ew bû ka çawa tu dê serederiyê digel Xwedê key eger wî tiştek îna di xewna te de. Dua ji Xwedê Teala dikem, ma bi wî tiştî ve mijîl bike tî faydê me tê de û harîkariya me û hewe bike ser taetê xwe. Welhemdulillahî Rabbîl Alemîn.